Rûniştvanên Pekîn bawer dikin armanca rahênanên leşkerî yên çar rojî li dora Taywanê ji ber seredana heftiya borî ya Seroka Encûmenên Nûnerên Amerîka bo giravê bûye. Ew rahênanên ku roja Yekşembê bi dumahî hatîn, bo rûniştvanên Şînçû Taywanê xem nebûyne. Ez hizir dikim ku diviyabû armanca van rahênanên leşkerî bihata bidestxistin. Divê rêberên Çînî xwedî hikûmetek mezin bin. Divê çi pirsgirêk bi vê fêlbaziya biçûk ya Amerîka re nebe û ev ji xwe senaryoyek e. Hûn vê rahênana leşkerî ya Çînê dibînin, ew bi serê xwe nayê biryardan. Ewan planek heye û bê guman ew dê gehne armanca xwe bi hîç rengekî pirsgirêk nîne. Seredana Nancy Pelosi ya heftiya borî bo girava Taywan ya ku xwedî rêveberiyek xweser e Çîn tore kiribû. Di bersiv de Çînê bo yekem car mûşekên xwe yên balistîk li hindavî giravê ceribandin û peywendiyên xwe digel Amerîka birîn. Ez bawer nakim ku dê hêz were bikaranîn bo girtina Taywanê. Baş e em karîgeriya herî mezin bi ziyana herî kêm bi dest bêxîn. Çên rûniştivana Şînçû ya 24 salî gote ajansa Reuters, dîtina firokeyên leşkerî li esmanî dibin egerê nerehetiya gelê Taywanê. Min nûçên rahênana leşkerî dîtin û ez hizir dikim ku bersiva gelê Taywanê balkêş e. Bo nimûne ew yariyên agirî dihavên demê ku rahênana leşkerî dê çin. Taywanî bêxem nînin. Ez neşêm bêjim ku ew dê xembarîn bin lê çi helwêsteka rijdî li ser vê êkê nîne. Wan kirîniştivanê Pekîn derbarê karîgeriya rahênanên leşkerî bi bawerî ve got ku dê Çîn ya serkeftî bît. Ew êrîşê nakin. Wan niha ew behs dikir. Wan pere nîne bo destpêkirina şerekî. Wisa diyar e rahênanên leşkerî yên Çînê derencama seredana nakokbariya Nancy Pelosi bo girava Taywan bûye. Ji bo şayoyên An Wang hatîn mayî dengê Amerîka.